ئۆپراسیۆنên لەشکریên کوردان لە عێراق و سووریایە لە هەمبەر ڕێخستنە داعشê دەرباسی قۆناغەکە din dibin bi êrîşkirin bo ser cih û rêyên serekî yên got her du bajarên Reqa û Muslê li her du welatan bi hevra girê dida. Sibaha îro Encûmena Asayişa Herêmê destpêkirina operasyona kontrolkirina Şingalê ragihand û diyar kir operasyon bi bijdarî 7500 pêşmerge dê berê ve biçê. Herwiha anî ziman ku hêzên pêşmerge ji sê mihwaran ve êrîşkirine ser Şingalê û bi piştevaniya hêzên hevpeymanan yên got bê dijwarî Şingal dê çend demjimêrên derbasbûyî de bombebaran kirine. Pirmendeyekî hêzên pêşmerge bi NRT ragihand. Got armanca wan di niha de ew e got bikarbin navçeya Herdan lê Bakurê Şingalê kontrol bikin. Da got bikarbin vilvînên Daeş ji kar bixin û herwiha Şingalê ji Til Efer û serbazgeha Keskê qut bikin. Bajarê Şingalê 140 kilometran ji navenda bajarê Muslê dûr e û dê sê meha tebaxa sala 2014 de ke de destê Daeş de dikeve Rojavayê Muslê de û cihekî stratêjî ji ber golê ser snûrê Rojavayê û hav snûre digel Herêma Kurdistanê bi taybetî dihok. Bê kontrolkirina Şingalê jî dê Daeş di nava Muslê de ji sê aliyan ve bêdorpêçkirin û gaveke din operasyona kontrolkirina Muslê nîzîktir diba. Ev êrîşa pêşmerge bo ser bajarê Şingalê yê golê ser snûrê Rojavayê Kurdistanê li hember bajoreka Holêya dê demekê de ye. Hêzên Sûriya Demokrat nîzîkê 6 gundan lê derdora Holê kontrol kirin û nîzik dibin ji kontrolkirina Holê. Bê kontrolkirina Holê Rojavayê Kurdistanê û Şingalê li aliyê Herêma Kurdistanê Daeş dê rêyeke serekî ji dest bida û her du bajarên Reqa lê Sûriyayê û Musil li Iraqê ji hev qut bikin. û bi vê yekê Daeş êdî nikare rêya Holê Şingalê ji bo veguhestina çekan û çekdaran di navbera Reqa û Muslê de bi asayî bekarbihênê. Herwiha dema destpêkirina her operasyonekê li hêvan her du bajaran Reqa ji aliyê hêzên Sûriya Demokrat ve û Musil ji aliyê pêşmerge û hêzên Iraq ve kontrolkirina wan asantir bike. Li gorî çavdêran her çanda di dema derbasbûyî de êrişê di navbera pêşmerge û PKK û YPG de lê Şingalê derketin. Lê hevdema destpêkirina her du operasyonan li Holê û Şingalê bi hev ve girê daye û bi biryareke Emerîkî û hevpeymanan e. İbrahîm Adem, NRT.